Festîvala Havîna 2023 Almanya Aachen di bin siya Komela Koma Zozan Holenda û Grûpê Rewşa Goçber yan Şanoyên Kurdî Festîvala Kultur û Folklorê Kurdî ye. Bi tev grûpek ji dengbêjên Kurd Xanim Tawê, Dengbêj Memê Goçber, Reqs û Bazdan û Seme Koma Zozan, Şano bi navê Rewşa Goçberan û lîstokên Kurdî yên kevnar, DJ Diyar, Dengbêj Ehmed Kerho û bi alîkariya pêşkêşiyê Zîlan Osman, Rêveberiya Mehrecanê Mîdyakar Elî Şiyar. Dest pê dike programa me saet duduya ji piştî nîvro, roja Ehedê nehê heftan 2023 û ji bîr mekin vexwendin vekiriye û belaş e.